Remzi Gor hunermendek ji bajarê Amedê ye. Ji bo ku nifşên nû kelûpelên dîrokî endemên berê ên dapîr û bapiran nas bikin, li kolana navçeya Navsûra Amedê de li xurfeyekî piçûk de dikanekê kevnar vekiriye. Li vê dikanê hem kelûpelên dîrokî pêşkeşî welatiyan dike, hem jî gêncan fêrî lêdana amûrên muzîkê dike û amûrên kevnar jî çak dike. Hunermend armanca mijilbûna karê hunerê wîsatîne ziman. Armanca min yani bela mivê dikanê vekir min got bira huner hinda nebe. Niha xortê me, keçê me, cîwanê me dûrê hunermane, dûrê hunerin. Ev teknolojî, ev mobil û tişmiştê wera gênca hinkî birasî yanî wanîkî ew kiriye. Heşê wan levxistiye. Van hunerê bapîrê me tev hinda bûne, beradîsa dixwazim yanî naz bikin, lê bizivirin, bişoxilin, bi dest bikin. Di dikana hunermendê de kelûpelên ên sed sala jî mirov dikare peyda bike. Heman demî de resma jî bi destê xwe xêz dike û difroşe welatiyan. Hunermend dibêje ji zaroktiya xwe de bi karên cureyên hunerê re alaqedar bûye. Car caran li ser dîwarên qesir û mizgeftan jî bi boyaxan xetta xêz kiriye û xemilandiye. Meraxa min ê hunerê jî ez gede bûm dest musîqiyê kire. Yani min xwend, min dewam kir. Berviya da hunerê bav û kalê me hebû. Em bêjin îşê tezhîb. Tezhîb du çeşît e. Hinkî bi mirekeba boyaxê çêdibe, hinkî jî li ser taxta meriv şekil, sureta vede de ya zîv dixe, ya pirinç dixe, ya zêr dixe, bi vê şeklê meriv çê dike. Tezhîb du çeşît e. Me tezhîb çêkire, me xet çêdikire, me qelemkarî dikire. Ew mesela misala wî jî wayê tawan em hinkî çêkiriye, qatî. Me vana çêdikir. Min hem musîqî dikir, min misyenî dikir. Êvara bi royê jî min çi dikir? Min îşê neqîş dikire, ev neqaşa qelemkarî. Hunermendê Kurd dibêje alaqedar bûna komkirina kelûpelên dîrokî heweseke. Kesên ku bixwazin dîroka xwe nas bikin, divê li nexşên li ser alavên kevnar binerin. Kabê mirovên wê demê çawa jiyane an bi çi keda destên xwe dîrokê nivisandine. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.